Li Brükselê 10 kanûnê lûtkeya serokên welatên Yekîtiya Ewropayê birêve diçe. Ji ber arûzbûna peywendiyên di navbera Tirkiye û hin welatên Ewropayê wekî Fransa, Yewnanistan, Awstûrya û Qibrîs de egera sepandina biryarên nû tê nîqaşkirin. Mamosteyê beşa civaknasiyê li zanîngeha Dicle Profesör Dr. Rûstem Erkan dibêje, ji ber peywendiyên baş ên aborî ew ne di wê baweriyê de ku Ewropa biryarên tund li ser Tirkiyeyê bide. Lêbelê dibe ku ji ber helwesta li Kıbrıs û Derya Navarast Tirkiye bê hişyar kirin. Avrupa Birliği'nin kendi içindeki problemler gerek Di Türkiye'nin demên dawiyê de hem ji ber pirsgirêkên navxwayên Yekîtiya Ewropayê hem jî ji ber siyaseta navxweya Tirkiyeyê peywendiyên Tirkiye û Ewropa hinekî aloz dibin. Niha qeyran li ser Deryaya Navarast û Kıbrısê. Dibe ku divan her du mijaran de Tirkiye bê hişyar kirin. Lê ji ber têkiliyên aborî peywendî qut nabin. Tirkiye xwedî tedbîr e. Lê Ewropa naxwaze ku Tirkiye zêdetir nêzîkî Rusyayê bibe. AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Di rêwêtiya Tirkiye ya ji sala 1963 ve ji bo endametiya Yekîtiya Ewropayê de pirsgirêka Kurd wekî xaleke girîng tê nirxandin û her Yekîtiya Ewropayê ji ber binpêkirina mafê mirovan gelek caran rexne li Tirkiyeyê digire û dixwaze pirsgirêka Kurd li gorî mafên mirovan yên rewa bê çareserkirin. Serokê berê yê barova Diyarbekirê û Mafnas Mihemed Emîn Axtar dibêje bi taybetî ji 2015 ve li Tirkiyeyê binpêkirina mafên mirovan gelek zêde bûne û Yekîtiya Ewropayê jî ji ber berjewendiyên xwe êdî prensîbên xwe binpê dike û li hemberî van binpêkirinan bêdeng dimîne. Dema Davî de tiştê guhatiye serê me û birêvberiya Tirkiye û li hember Kurda pozisyona girtiye gav me lê dinêre Avrupa Yekîtiya Ewropayê jî bêdeng maye ji bêra. Ji ber yekê jî çêyebî kî Kurda ji alî Yekîtiya Ewropa ve nemaye. Yani Yekîtiya Ewropa biryarekî bigire ve tesîrek li ser Tirkiye bigire bandora li ser Tirkiye çê ve Tirkiye ji alî darazê ji alî hukukî ve ji alî mafên mirova ve li vê dirê yani bina Kurda derkeve tiştekî wisa gafên wisa babêje wê ne bawerim. Li gorî nirxandina pisporan, Tirkiye kelha NATOyê ya li Deryaya Navarast e û her dîsa ji ber ku Ewropa naxwaze penaberên li Tirkiyeyê derbasî Ewropayê bibin, dê ji lotkeyê biryarên giran dernekevin. Li hemberî daxwaza Fransa, Yewnanistan, Awstûrya û Qibrîs helwesta Almanyayê tê merak kirin. Pisporên mijarê dibêjin, dê Almanya jî piştgiriya hişyarkirina Tirkiyeyê bike. Lêbelê, dê dîsa hewl bide ku peywendiyên di navbera Brüksel û Enqereyê de qut nebin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.